Evde her deme hoş bin hevalno hevidarım mun başın. Ez dixwazim çend tiştan bu ara parve bikim. Win dizanin van demên dawî da Wezareta Tendurustiye Sağlık Bakaniyê Türkiye'ye de reçeteyê da pênc zimanan li reçeteya xwe ya elektronik yan reçete nivîsanda reçeteyê nizanim çi çend tiştan pênc zimanan lê zêde kir. Zimanê Rusî, zimanê İngilîzî, zimanê Fransî, zimanê باورم آلمانی و یه عربی ل رچته یا خواه زیده کرن ل دورد زمان کردی تونه بو لسروی که گلک کس نرازی بونا خواتین زمان و وی تشتی بلیف دکنو هنک جه گلکی شاشت مینن چواف زمان بیانی هنه و حقا زمان هنه و ام حقا ملت لکرد لترکیه دشین و چوا زمان متنه از گلک شاش و متال دمینم لشاشیا وان کسان yani ev çîroka îronîne hûn ji çi şaş dimînin yani ji 1911 û 12 û vir da ji civînên Selanikê İttihat Terakî hetanî îro bi dehan ziman li vî welatî wenda bûn û ew qas asîmîlasyonên mezin ew qas mühendîsiya mezin li ser miletê Kurd e ku çawa Kurd hetanî niha li ser piya mane ez şaş dimînim yani ya diçin û tên û Sağlık Bakanlığı nizanım pênc zimanan lê zêde kir û Kurdî tune hûn li çi şaş dimînin kardeşim hûn li çi şaş dimînin ez wî fehm nakim 1911 li civînên Selanikê İttihat Terakîyê binêrin biryara jenosîda spî ya li ser miletê Kurd ev 100 sal zêdetir e berdewam dike bi awayekî mühendîsî bi mühendîsiyeke civakî ev tişt berdewam dike ez şaş namînim ez şaş namînim yani ji bo ku ev zimanê şêrîn zimanê dîrokî zimanê Kurdî ji holê winda bibe tu lê dinihêrî salê bi hezaran milyon peretê xerc kirin ji bo ku ev zimanê Kurdî bê wenda kirin zimanê Kurdî ji ortê rabe hewla wan ev e divê em lê şaş nemînin dema ku tu li vê polîtîkayê dinihêrî ew qas zilm û zordariya li ser zimanê Kurdî, çanda Kurdî, kelepûra Kurdî dema tu lê dinihêrî zimanê Kurdî li ser piya maye ev e tiştekî gelekî dewlemend e yani ew êş û azarên ku hatine serserê Kurda ew jenosîda spî ku li ser miletê Kurd hatiye weke mühendîsî li serê hatiye kirin dema tu lê dinihêrî eger ev tişt hatibûna serê kevira niha ew kevir teqiya bû hatibûna serê zinara çiyaya lata niha perçe bû dîsa mala Xwedê ava ku em bi vî zimanî de axivin em vî zimanî li gorî derfetê xwe li gorî imkanê xwe diparêzin eger îro de reçeteya Wezareta Tenduristiyê de zimanê Kurdî tune be di qadên dibistanan da perwerdeya zimanê Kurdî tune be ev sûcê dewleta Tirk nîne yan jî ev sûcê dewletê nîne ev sûcê me Kurda ye sûcê siyaseta me ye sûcê rewşenbîrên me ye sûcê me ye yani divê em di vir de li xwe binêrin madem ew neyare ew karê xwe dike derdekî wî ku zimanê te ji mirinê xelas bike derdekî wî ku zimanê te biparêze derdekî wî ku zimanê te dewlemend bike derdekî wî bi wî rengî tune ye gelo siyaseta me gelo siyasetmedarê me ne ji bonî partiyekî dibêjim ji bo hemûyan dibêjim gelo saziyên me dezgehên me komeleyên me gelo ji bo ku ev ziman bêparastin gelo ji bo ku ev ziman bêtir dewlemend bibe ji bo ku ev ziman bibe zimanê perwerdeyê em çi dikin hemam li ciyê xwe rûniştandîne du sê peyvan dinivîsînin zimanê me mir zimanê me çû nizanin çi eva têrî nake li gorî min ji bo ku em bikaribin vî zimanî biparêzin nehêlin ku zimanê Kurdî bimre divê ev ziman bibe zimanê perwerdeyê bi hezaran pirtûkên Kurdî bêne çapkirin bi hezaran albümên muzîkê yên Kurdîn bêne çapkirin bi hezaran bernameyên televizyonê û nizanim çi bi Kurdî bêne çêkirin ev zimanê Kurdî ji mirinê xelas nabe heke ku em hewl nedin vî zimanê bikin zimanê perwerdeyê
İca bekte veme yani vun şaş û metal dimînin ku pênc zimanan li Sağlık Bakanlığı pênc zimanan lê zêde kirine û Kurdî tune win li çi şaş dibînin ez wî fehm nakim. Bi rastî jî ez fehm nakim. Lê ez bextê weme, dexîlê weme. Van tiştan deynin alîkî ew karê xwe dikin. Ji bo ku zimanê Kurdî bimre çi ji destê wan tê dikin. Divê em jî ji bo ku ev ziman nemre, ji bo ku ev ziman dewlemend bibe, ji bo ku ev ziman ji mirinê xelas bibe, çi ji destê me bê divê em jî wî bikin. Nehêlin ku mîrasa xanî, mîrasa Melayê Cizîrî, mîrasa Melayê Batê, mîrasa Feqiyê Teyran, mîrasa Elî Herîrî nehêlin ku bimre. Bextê we me. Dexîlê we me. Li vî zimanî xwedî derkevin.